Li Bendava Berxwedanê çalakiya nobetê ya gel bi biryardarî dewam dike li kêlek coşa gel ji bo 127emîn salvegera rojnamegeriya Kurdî jî şahiyeke hate lidarxistin. Nûçegîhana me Ciwana Cuma bi boneyê axivî bi vê boneyê axivî rojnamegerên tekoşer û şehîd bi bîr anî. Di serî de 127emîn salvegera damezrandina an ku roja rojnamegeriya Kurdî li hemû rêhevalên xwe yên şehîd ku di oxira derxistina rastî û heqîqetê de canê xwe feda kirin, em li wan pîroz dikin. Li hemû rêhevalên xwe yên çapemeniya azad li her çar aliyên Kurdistanê, li Ewropayê li wan pîroz dikin. Helbet di nava oxira vê şoreşê de gelek berdêlên giranbuha hatin dayîn di derxistina rastî û heqîqetê de gelek rêhevalên me canê xwe feda kirin. Ji destpêka Şoreşa Rojava de û heta vê kêliyê jî 32 hevalên me yên rojnamevan gihaştin asta şehadetê di şerê li dijî DAIŞ'ê de û di şerê bi dagirkeriya Tirkiyê re taybetî jî di şerê herê dawiyê de ku li Bendava Tişrînê sê hevalên me yên rojnamevan rêhevala me Cîhan Bîlgîn, Nazim Deştan û herî dawî di 15 Sibatê de li ser bedena vê bendavê rêhevalê me Egîd Roj bû armanca êrîşên dagirkeriya Tirkiyê û li vê derê şehîd ket. Îro û di salvegera 127emîn roja rojnamegeriya Kurdî em weke rojnamevan li Bakur û Rojhilatê Sûrî dibêjin li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li hemberî çi dijminê ku bixwazê nêzîkî xaka Rojavayê Kurdistanê û gelê Rojavayê Kurdistanê bibê em weke rojnamevan çi ji me werê xwestin li ku derê bibê bila bibê em amade ne ku em dengê rastî û heqîqetê li her çar aliyên Kurdistanê ragihînin. Li vir li ser bendava Tişrînê û di nava gelê qehreman û berxwedêr de ku li ser vê bendavê ev zêdetirî 100 rojî ye li ber xwe didê, em jî weke rojnamevan di nava wan de û di 127emîn roja rojnamegeriya Kurdî em soz didin ku em layiqê keda wan rêhevalên xwe yên şehîd bin û bi kamîre û pênûsa wan rêhevalên xwe yên şehîd em rêça rastî û heqîqetê li Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî dewam bikin. Careke din spasiya we hemiyan dikim û roja rojnamegeriya Kurdî li we hemiyan pîroz be. Şehîd namirin.